Silav û rêz dem baş guhdarvanên hêja bi bernameyeke din ya Hunernameyê em bi hev re ne. Vê heftê li stûdyoya me mêvaneka me ya pir û pir taybet heye. Santûrjen Lawîn vê heftê li stûdyoyê mêvana me ye. Lawîna Santûrjen hem bi muzîkê re eleqedar dibe hem jî xwediyê ger û geştekê ye ku li rê wê ber bi ku ve bibe radike mîkrofona xwe û kameraya xwe û berê xwe dide nav kolanan, gund û bajaran û digere. Îro em ê bi Lawînê re ger û geşta Lawînê jî biaxivin. Lawîn tu bi xêr hatî. Nav xêrê de bî. Tu çawa yî? Baş im spas tu çawa yî? Ez jî baş im spas dikim. Lawîn em ji ku dest pê bikin? Em ewil destpêka te ya muzîkê em dest pê bikin. Te çawa dest bi muzîkê kir û vê enstrûmanê sentûrê te çawa nasîna te çawa bû û heta îro tu bi çi rengî hatî? Birayê min yê herî mezin dest bi muzîkê kir û pişe xwişka min, pişe birayê min yê din, pişe ez. He, dawiyê te dest pê kir. Yanî birayê te bû pêşeng ji te re ji bo muzîkê. Ê baş e, çawa niha çawa diçe xebatê te Niha muzîkê? baş diçe. Ez hê jî diçim dersê. Tu perwerda te niha di kîjan astê de ye? Baş e. Kîjan ast yanî merhela wî çi ye? Yanî ne pir baş e ne pir xerab e jî orte. Navbera te û notayan çawa ye? Baş e. Te sentûrê çawa nas kir û te çima çawa yanî biryar da ev enstrûman enstrûmana te ye navbera we de têkiliyekî wisa xweş heye? Dema ku me li ma muzîkê Me amûr hildibijart, keman hebû, piyano hebû û tembûr hebû, erbane hebû, sentûr hebû. Her yekî tiştek lê xist, lê herî dawî de li gor min ya herî xweş ya bû. Sentûr bû. E. Tu derbarê dîroka sentûrê de tiştekî dizanî? Amûra ku derê ye sentûr? Amûra Îranê ye. Li Hindê jî lê didin pir di muzîkê xwe de. Hindistanê? E. He, ew jî sentûrê bi kar tîne. Lê eslê wê ji Îranê ye. Eslê sentûrê Îranê ye? Erê. Ê notayê sentûrê çawa in? Tu çawa hîn dibî ev aletê? Notayê sentûrê do, fa, ev. Ev der mî ye, ev der do ye. Mî, fa, sol, la, sî, do, re, mî, fa. Do, fa, sol, la, sî, do, re, mî, fa. Te got ev der ev e, ev der ev e, guhdarvanên me yên ku ser radyoyê guhdarî dikin nabînin. Em ê çawa bêjin? Têlê zer û yanî ê qalîn ji doyê dest pê dike heta fayê û yê spî jî. Yanî em wiha bikin. Te sentûrê didî ser çoka xwe lê didî yan didî ser masê lê didî? Didim ser masê. Dî ser masê, tu li ber sentûrê rûdinî. Milê rastê kîjan nota ne, milê çepê kîjan nota ne? Milê çepê mî, fa, sol, la, sî, do, re, mî, fa. Milê rastê do, fa, sol, la, sî, do, re, mî, fa. Zehmet e hînbûna wê? Yanî Zehmet e ji ber ku nota hinek caran têlan mirov hinek caran nikare bibîne an jî ev mizrab lê dikevin dengê ew jî tê rijinî. Akora wî çawa ye? Akorda wî jî zehmet e mirov bikişîne ji ber ku 72 têlê xwe hene. Lê ev halê herî çepê mirov nake ji xwe halî ortê ew e. Yê têlê spî mirov dema ku akordê dikişîne li alî çepê jî akorda wî tê çêkirin. Tu hînê bûyî hînê akordê bûyî? Ez hînê bûme lê ne ewqas baş im. Em çawa bikin? Tu hebkî stranekî ji me re niha dixwazî lê bidî? Dibe. Temam. Wê demê niha guhdarvanên hêja û yên ku me temaşe jî dikin hevala me Lawîn ew ê niha stranekê ji me re li ser santûrê lê bide. Senturjen Lawîn niha Ay Dîlberê ji me re wê lê bide. Fermo, kerem ke. Saet xweş. Destê te, destê te dilê te sax be. Lawîn. Lawîn te behsa etûtê dikir. Berî enstrûmanê, berî kulamekê, stranekê ku hûn lê din, etûta we çawa ye û hûn bi çi rengî dixebitin? Mamoste etûdekê dide me, ew ne stran e lê melodiya xwe jî heye ji bo ku em pêş kevin. Yanî ew jî nota ne, melodî ye ji bo ku em bikaribin stranan lê din. Tu dikarî nîşanê me bidî? Ez dikarim. Enstrûman hewce ye ji bo wî, ji bo etûtê? Erê. Tamam. Na ev jî yanî xebata berî stranê ye. Wekî prova ye, wek amadekarî dikî. Çi lazim e? Çi lazim e ji te re rawî? Ew jî wekî stranê ye, mirov ser sentûrê lê dide. Ha, ê belê ka nû jî binêrin, etûta wê çawa ye? Jî destê te sax be. Çi foneka xweş bû mamoste. Foneka baş bû. Em belkî fona te ji te bidizin dibe? He? Lawînê? Dibe. Lawîn ji xeynî sentûrê. Em ê sentûrê dîsa biaxivin û muzîkê me biaxivin bi te re. Ji xeynî wê em dibînin ku li ser medyayê tu hin bernameyan jî çêdikî. Tu li ku derê digerî û bernameyên te naverokên wê çi ne? Çawa derbas dibe? Bernama min ser Zarok TV'yê ye, Rojeka Lawinê vê salê derket. Navê bernama te çi ye? Rojeka Lawinê. Rojeka Lawinê. Belê. Di bernamê de em lîstikan dilîzin, em digerin û. Tiştên wisa yanî. Mesela tu heta niha heta kîjan bajarî çûyî? Li ku derê geriyayî? Ez çûm Mêrdînê, çûm Urfayê, Riha û çûm Dêrsimê. Sê bajara tu geriyayî. Çend bername te kişandin? 26 bername min kişandin. Ay, na na, 26 beş bûn. 26 beş. Belê. Û bername jî yeke tenê bû. Çawa derbas dibe? Bi zarokan re tu dikî? E, hinek caran bi hevalê min re ye, hinek caran jî ez tenê me. Bi tenê yî. Eleqe çawa ye? Navbera te û ciyê tu diçî, navbera te û wan zaroka çawa ye? Baş e, ez ji wan hez dikim, hevalên min in. Hemû bi kurdî dizanin? Erê. Qet zarokê ku tu çûyî bi kurdî nizane derketin ber te? Derketin li dibistanê hene, li derve hene, li parqe hene. Yanî zarokên ku kurdî diaxivin mirov îro bibîne zehmet e. Tu çawa dibînî vê rewşê? Zêdetirî wan li gundan e. Li bajêr mirov pir zehmet e bibîne. Çima? Bi te çima zarok îro bi kurdî kêm dizanin? Ji ber ku ji ber dibistanan, ji ber dayik û bavê wan. Bi wan re bi kurdî neaxivin. E. Ê tu wekî lawîn ji bo vê yekê wek tiştekî daxwazek tu bikî heye ji bo dayik û bavan? Bila bi zarokên xwe re her tim kurdî biaxivin. Bila her tim bi kurdî biaxivin. Belê. Tu xemgîn dibî dema tu diçî cihekî hevalên te bi qasî te zarok em bêjin derdorê kom dibin û zimanê xwe nizanin ango em bêjin navbera wan û enstrûmanan kêm e, têklî kêm e. Tu xemgîn dibî ji bo van tiştan? Ji ber ku li gor min zimanê dayikê bîr vekirine. Wê demê divê em çi bikin? Divê dayik û bav bi zarokên xwe re bi zimanê xwe Biaxivin û çanda xwe fêrî zimanê zarokê xwe bikin. Wekî din tu bi çi re mijûl î? Wekî din ez dublajê dikim hinek caran û ew qas. Dublaj çawa diçe? Dublaj jî baş diçe. Ez ana perwerde dibînim ji bo dublajê li çanda me dê. Kêfa te ji dublajê re tê? Pir. Karton fîlm. E. Çi hîs dikî dema tu dikevî studyoyê? Wekî ku ez kesekî din im. Çawa tu dikarî tarîf bikî? Yanî dema ku ez deng didim karakterekî ez wisa hîs dikim ku ez ew karakter im. Yanî tu karakter diafirînî û hûn digihîjin hev. Dibin yek her bijîşk te re. Lawîn, alîkî te, tu diçî dibistanê, ne wisa? Erê. Piştre tu bi muzîkê re mijûl dibî. E. Piştre tu cûr be cûr diçî li bajaran digerî, bernameyan çêdikî. Belê. Xwe digihînî zarokan. Piştre jî piçûk an mezin performansên lîstikvaniyê nîşan didî. Piştre jî tu diçî îca deng didî projeyan, karton fîlman dublaj dikî. Dema ku tu vana hemû van mijûliyetên xwe tînî ber hev, tu lawînek çawa dibînî? Yanî yekê baş dibînim. Baş dibînî. Ê divê lawîn ev qadên ku tu hemû qadan de dixebitî û di nav mijûliyetê de yî, bi te hemû hê jî hewcedarê perwerdeyê ne, ne wisa? Erê, ji ber ku ez gergehêm pêş kevim. Da ku, da ku. Da ku bigihîjim asteke baş. Derbarê muzîkê de tiştê tu difikirî di rojên pêş de çi ne? Mesela xeyalekî te ye dixwazî bi me re parve bikî? Bêtir sentûrê bixebitim. Bi sentûrê re dixwazî pêş bikevî? Erê. Sentûr di jiyana te de nebûya ger îro. Ji xeynî sentûrê enstrûmaneke din a ku zêde bala te dikişîne heye? Piyano û keman. Keman. E. An jî çelo. Baş e, saeta te xweş be Lawîn. Em stranekî din jî, kulamek din jî ji te guhdarî bikin sentûrê. Dibe. Tê çi vê carê lê dî ji me re? Ev car bawaneke ye. Bawaneke, tu karî ji me re bêjî ew çi ye? Ew jî straneke nizanim ji kure lê ez dibêjim soranî ye. Soranî ye. Baş e. Muzîk tesîra xwe, bandora xwe bi li ser perwerdeya te ya fêrbûnê ya dersan çawa dike? Yanî muzîk mirov gerek e diqet bike û ew diqete jî ji bo dersê min baş e. Li ser dersê xwe bêtir diqetê dikim. Tu çawa tarîf dikî muzîkê? Muzîk wekî hîs e. Ku hîs tune bin muzîk jî tune ye. Hîsa muzîkê tune be, hîs tune be muzîk tune ye. Erê. Melodî? Melodî hinek caran dikare hiznî be, dikare bi coş be, dikare hêrs be. Saet xweş, em spas dikin ji te re. Spas xweş. Te got birayê min û xwişka min dest bi muzîkê kirin, piştre min jî dest pê kir. Belê. Li malê hûn bi hev re li ser muzîkê xebatên we çêdibin? Yanî amûrê me bi hev nakevin. Birayê min piyano lê dixe, birayê min ê din jî keman lê dixe û ez jî senturê lê dixim. Her sê nayên ber hev. Yanî piyano û keman bi hev di re baş in lê sentur ne ewqas xweş e li gor min. Li gor her du amûran dengê wan ditepsîne çi dike? Dengê wan mesela nerm e. Yê senturê ewtir e. Bilindtir tê. Bilindtir tê. Ê tu nikarî dema ku tu senturê lê didî hinekî kêmtir. Dikarim lê ew li gor stranê diguhere. Mesela hinek stran gerek e bi hişk lê bin, hinek stran gerek e nerm bin. Yanê ji ber wî. Û ji xwe stranên yê ku ser piyano kemanê piyano û kemanê hene Zêdetirî wan ser senturê tune ye. Ji xeynî enstrûmanê yanî ku mezinê te yanî êş te meztir li malê ku ji berê de ji beriya te ser muzîkê dixebitin wekî teorî, wekî nota, notasyon hûn bi hev re dixebitin? E, em ser notayan bi hev re dixebitin hinek caran û ew jî xwişka min berê mamosteya Senturê bû pişe dev jê berda. Ew jî mesela tiştê ku ez fêm nakim nîşanê min dide. Navê xwişka te çi bû? Nûdem. Nûdem. Birayê te? Birayê min ê herî mezin mamosteyê piyano Jiyan. Navê wî Necîm e lê navê xwe kiriye Jiyan. Ê te li vir wî da dest. Navê xwe. Ji xwe her kes dizane. Wa. Ê temam em bêjin Jiyan. Eger ew Jiyan tercîh dike em jî bêjin Jiyan. Û birayê min din jî navê wî Şahab e. Şahab e. Te yekî ji bîr nekir? A navê xwişka min. Xwişka min a herî mezin jî navê xwe Nûjîn e. Navê xwe Nûjîn e. Wê demê em silaveka germ ji Jiyan, Nûjîn, Nûdem û Şahab re bişînin. Û em ji wan re jî spas dikin ku ji bo lawînê rêyek vekirin ji bo muzîka wê û îro gavên xwe yê ku davêje hem alî perwerdehiyê de hem jî di alî weşangeriyê de ku gavên serkeftî davêje. Lawîn, hinekî tu xwe deyndarê wan hîs dikî? E. Li wê demê spasiyekî hewce dike ne wisa? Spas. Em silavê xwe û spasiyê xwe ji wan re dişînin. Dayika te çi difikire, çi parve dike bi te re û eleqeya te ya vê ya ku tu tiştê ku tu dikî. Navbera te, dayika te çawa ye û alîkariya wê çê dibe ji te re? Dayika min ez hinek caran ew bi muzîkê pir nizane, berê erbane lê dixist lê. Dayika te? Eh. Lê ji ber ku karê malê pir bûn dev jê berda û hinek caran dema ku ez nû stranekî hîn dibim ez gazî wê dikim dibêjim ka guhdarî bike xweş e an na. A, pir baş e. Wisa be hûn bi malbatî hûn bi muzîkê ve girêdayî ne? Bavê min tenê lê dan. Bavê te ne eleqedar e? Bavê min û xwişka me herî mezin, Nûjîn. Nûjîn. Ew her du jî muzîkê re eleqedar nînin. Lê wekî din hûn hemû bi muzîkê re eleqedar in. Erê. Wê demê dayika te ji hêla rîtmê ve bi te re dibe alîkar. Yanî ew pir nizane birayê min û xwişka min dibin alîkar. Ew gelemperî ew dibin alîkar. Pir baş e. Tu muzîka xwe ji xwe bi kurdî dixebitî? Erê. Û bernameyê xwe jî bi kurdî çêdikî. Di rojên pêş de hem ji bo kurdî û bernameyên tu dikişînî hem jî ji bo enstrûmanên enstrûmanên ku tu li serê dixebitî. Tu çi difikrî, dixwazî çi bikî? Ez dixwazim di sentûrê de, di dersê xwe de û di bernameya xwe de jî pêş bikevim ji bo ku ji bo kesê ku guhdar dikin baştir bibim. Tu pêşniyar dikî sentûrê? Li gor min bira mesela dengê amûran bibîsim hînga ew bikin qerara xwe bidin kîjan dixwazin lê din. Ê ji bo sentûrê temen heye? Sînorê temenê heye ji bo dest pê bikî? Ji ber ku min şeş saliya xwe da dest pê kir. Hinek kes, hinek dayikê hemle heta diçin mesela muzîkê vedikin û ji bo ku zarokê di nav zikê wan de guhdarî bike. Wa, muzîka sentûrê? Yanî muzîka sentûrê ya piyano ya keman. Hemû muzîka. Ji bo jinên ducanî, dayik, diçin muzîkê guhdarî dikin ji bo pitik guhdarî bike. Û dibêjin muzîka klasîk jî ew dike. Wan çawa bêjim sakîn. Aram dike. E. Bandora wî heye li ser pitik ku muzîkê guhdarî bike piştî ku tê dinyayê muzîk balê dikişîne tesîrek wisa çêdike? E, dikişîne. Wisa ve dayika te hîn tu tu nehatî dinyayê ji te re li erbanê daye lewma te rîtmê dizanî tu hatî nehatî te dest bi muzîkê kir. E? Yanî dayika min berê li erbanê nedida, sê çar sal berê dema ku em hatibûn vira hênga dest kir. Wisa sê çar mehan çû dersê û piştre dev jê berda. Saeta we xweş be. Em spas dikin ji dayika te re jî, ji xwişk û birayên te re jî. Niha perçeyekê, stranekê ku te amade kiribe li serê xebitîbî ango nû li serê dixebitî heye? Ana tune ye. Ên ên ku niha tu di pêvajoya perwerdeyê de yî. Ji alî sentûrê ve. Xebatên te ji bo provayê wekî etûd ji xeynî vê tu hûn li ser dixebitin hene? Mesela ji bo ku mirov destê xwe germ bike wisa mirov destê xwe dileqîne û pişe ji bo ku mirov bikaribe sermizrab çê bike mirov Wisa mizrab dixebite çep û rast û hêdî hêdî zû dike. Baş e. Tu dikarî dîsa ji me re etûtê nîşanê me bidî ka çawa lê didî? Kîjan? Ya ku min hinek berê lê da? Ha. Ku ev sentûr xera dibin li Amedê hosteyê wê pisporê wê hene ku sentûrê çêbikin? Na, tune ne. Ê çawa dikin sentûra? Mesela dema ku sentûr xira dibe yan ji Îranê sentûrekî nû distînin an jî mesela têlê wê jê dibin diteqin têlê nû pê dikin. Têlê wê li vir hene? E li mamosteyê hene. E mamosteyê ku çê dikin hene li vir? Mamosteyê sentûrê. Mesela çi dibe jê ku li vir nayê çêkirin, nikare bê çêkirin? Li vir nayê çêkirin. Çi dibe jê wê demê? Yanî çi bibe li vir nayê çêkirin? Mesela dema ku sentûr dişike. Ku bişkê, ku şil bibe bûerme. Divê an yeka nû bê stendin. An jî bişînin Îranê li Îranê çêbikin. Li wir tamîr bikin û bişînin vir. Ê wê demê lawîn divê tu pir baldar bî. Belê. Divê sentûra te ji avê dûr be û ji destan jî nekeve. Gerek e ew be di odekî ku ne pir Germ e û ne pir sar e. Ha, wek sar û germo be. E. Ji bo ne werm e. Ha, ê pir baş. Û ji bo ku aqord jî zû ew nebe, xera nebe. Piştî demekê tu aqordê tam fêr bibî, ez bawer im ew ê pirî tamîra wê jî belkî tu hîn bibî. Evet. Eger derfet ev qas kêm bin, ê hewce tu xwe di wî alî de jî pêş bixî, fêrî tamîra sentûrê jî bibî. Te got kesek ji wir tê li vir tamîr dike. Car. Na. Kesek ji wir nê li vir. He ji vir diçe wir yan jî yeka nû tê. E. An jî mesela dema ku sentûran dixwazin yek tenê naxwazin carekî de. Mesela cayekî de 15 heba, 14 heba, 10 heba dixwazin. Ger ku mamosteyek hebe bixwaze perwerdeya tamîra sentûrê bide. Tu dixwazî biçî fêr bibî? Erê. Û tu mecbûr î jî. Ji ber ku tu dibêjî zehmet e, sentûr xerab be, divê biçe an yeka nû bê, li vir teqez divê tu xwe fêrî çêkirina tamîra sentûrê bikî. Belê. Tu qe li ser vîdeo, li ser înternetê malperan lê dinêrî? Ser înternetê ser sentûrê pir vîdeo tune ne. Ji bo wî hinek caran mesela li ma muzîkê dersê digirim ji bo sentûrê. Ser înternetê ewqas kes ji ber ku nizanin û lê nadin jî nizan lê din ji bo wî vîdeo pir ser tune ne. Niha çend kes hene ku perwerde digirin a sentûrê? Nizanim. Ez 10 heb ban nas dikim. Ku li Amedê niha dersa sentûrê digirin. Ew jî qasî min in, ji min mezintir in. Ê baş e, em ê pêvajoya te bişopînin lawînê. Ji xwe li ser malperên înternetê jî em bernameyê te jî temaşe dikin. Rojeka lawînê û bila hemû guhdarvanên me jî bala xwe bidinê. Te gol ku tê weşandan? Ser Zarok ser YouTube'a Zarok TV'yê. Ser YouTube'a Zarok TV'yê. Wê demê bila guhdarvanên me temaşe bikin ka rojên lawînê çawa derbas dibin. Rojek ji rojeka lawînê. Û wekî din enstrumana te û muzîka te re jî em serkeftineke mezin dixwazin lawîn. Em hêdî hêdî bernameya xwe berhev bikin û bi dawî bikin û xatirê xwe em ê bixwazin ji guhdarvanên xwe. Em pir kêfxweş bûn ku me te nas kir. Ez jî kêfxweş bûm. Gotinek ku dawî tu ji bo zarokên Kurdan hem ji bo ziman, hem ji bo muzîkê, hem ji bo çand û hunerê tu bêjî bangawazîkî bikî heye? Zimanê dayika xwe qet ji bîr ve nekin. Û nedin ji bîr kirin jî. E. Min ji bo muzîkê? Û ji bo muzîkê jî her tim bixebitin. Û bila li her malekê enstrûmanek hebe ne wisa? Belê. Enstrûman tesîra xwe dide malê? Baş e. Lawîn em jî ji te re spas dikin. Spas xweş. Ku tu hatî vir û di serî de ji malbata te re, ji dayika te re, xwişk û birayên te re yên ku hem ji bo muzîkê hem jî ji bo ku tu wisa xweşik û paqij zimanê dayikê diaxivî em ji dayika te re spas dikin. Hêvî dikim niha li me guhdarî dike dayika Cemîle. Ne wisa? Erê. Em spasiyê xwe jê re jî dikin û em ê niha xatirê xwe bixwazin. Belê guhdarvanên hêja vê heftê jî me. Xwest ku û hewl da ku em lawînê û sentûra lawînê û ger û geşta lawînê bi we re parve bikin. Hûn jî bala xwe bidin lawînê. Jineke ciwan û hîn destpêkê de gelek karên baş dike. Bila ji bo gelek zarokan jî bibe mînakek baş û ez zanim mînakekê jî hem ji bo ziman hem ji bo muzîkê, çand û hunera kurdî. Em spas dikin Lawîn. Spas xweş. Heta hefteya bê vê rojê dîsa em bi hev re ne. Heta wê rojê bimînin di xêr û xweşiyê de em bi hev re bêjin hadê bi xatirê we. Bi xatirê we. Dem baş.